Computer. Okay. Ana. Me got j'ai compris, j'ai travaillé, j'ai cherché, j'ai lu, j'ai lu, yani me xwend, j'ai vu, yani min dît. Okay. Îja em ana werin ser mesela ew ê. Em ê çawa bêjin te xwend mesela. Em ê bêjin te xwend. Em ê çawa bêjin te xwend. Em zanin bêjin min xwend. Okay, min xwend. J'ai lu. T'as lu? Aha, bravo. Min xwend. Ê gava ku em bêjin te xwend, em ê bêjin t'as lu. Eynî mantiq e. Eynî mantiq e. Mantiqa çi ye? Mîna ku tu bêjî a te heye xwendin. Yani mîna ku te xwendiye. Okay? Çünkü me digot tu as une voiture. İsa eynî a ye. Zanî tu as dibe. Tu as lu, te xwend. Ku em viya bikin pirs, em ê tenê işaretek danî. Em ê bêjin t'as lu, t'as lu le roman de Mehmet Uzun mesela. Te romana Mehmet Uzun xwendiye? Okay. T'as lu, yani te xwend. Em ê çawa bêjin mesela ku em viya bikin pirs, em ê bêjin t'as lu, te xwend. T'as lu, te xwend. Em ê vî qeydê bikin pirs, pir rehet e. Em ê çawa bêjin te dît? Te dît? T'as vu? T'as vu? Aynen. Bir erkek bêje t'as vu? T'as vu? T'as vu? T'as vu? T'as vu? T'as vu? Aynen. Süper. Tu as vu xwendina wî direkt aha ew dibe em piçekî em bêjin navê çi ye? Zû gava ku meriv dixwîne êdî nabêje tu as dibêje t'as. Wekû pirsa me ya çi? Me digot t'as une voiture, t'as des enfants, t'as un stylo. Em zû dibêjin t'as vu. Em viya dikin pirs te dît. Mesela baş guhê xwe bidin Fransî gava ku qise dikin her tim dibêjin t'as vu, t'as vu, t'as vu, t'as vu, t'as vu. Ji wekî çi? Eynî mîna kurmancî. Te dî, te dî wê rojê çawa ew kir, te dî, te dî min çawa ew kir, t'as vu comment j'ai fait ça? Eynî mîna kurmancî. Vê, te dî desana çawa xweş bû. Yani, ez dibêjim, t'as vu comment notre cours était beau et tout. Her tim, hûn ê seh bikin viya. T'as vu, te dî. Ev ya jî binivîsînin ser deftera cemaet. Mamoste. Belê. Mamoste gava wanê Fransî qise dikin dikin hema qise dikin vê tu vas tu vas tu vas ew tu vas tê çi anlamê? Aha. Pirsekî xweş e. Pirsekî xweş e. Ana. Bira hevalê me bira viya tiştê ku me nivîsiye gişka bira binivîsînin em ê werin ser wî meselê. Ev tiştê ku me nivîsî temam e ser defterê wê ye? Belê. Okay. Berê xwe bidinê. Pirsa Ömer, pirsa Emre ev e. Tu vois. Tu vois. Tu vois tê çi manê cimet? Te dî. Tu dibînî? Ha. Tu dibînî. Aynen. Tu vois tê maneya tu dibînî. Okay. Normal kelime kelime tê tê wî maneyê. Tu vois. Mesela bêjim ez ser telefonê me ez bêjim te û ez bêjim je suis devant la garde. Devant la gare. Ez bêjim tu vois tu vois le tabac là-bas? Tu vois le tabac là-bas? Dibêjim ez bêjim tu tabaqê dibînî wê derê tu vois. Mamoste. Ez Mamoste. bawer dikim Emrah got tu tu vas. Tu vas. E tu vas tu vas. Tamam tamam Emrah em behsa eynî tiştî dikin ecele neke. Ecele neke. Ev ya mana yekê ye cemaet. Ev mana yekê ye. Yani tu dibînî. Okay? Ev ya yek. Ev ya yek. İja mana dudiya, mana dudiya ev e. Tu fehm dikî, serwext dibî. Ez zanî çi dibêjim. Ji bona wî tekrar dikim Fransî. Yani tu vois tê mana tu fehm dikî, tê mana tê vê manê jî. Okay? Yani tu vois tu vois yani tu comprends aynı tişt in. Mana wana yek e. Tu vois, tu comprends. İja. Cana dibêjin emra cana dibêjin tu sais. Tu sais jî gelek bi kar tînin. Tu sais, voilà, c'est comme ça, je suis allé là-bas et il m'a dit pourquoi tu fais ça, tu vois. Tu vois, yani dibile yani dibê tu fehm dikî, tu fehm dikî, yani min tiştekî got, tu fehm dikî. Okay? Belê. Oui. Ü mane. Mana dudiya ye. Tu vois, tu comprends. Belê, tu vois, hem tê maneya tu dibînî, hem jî tê maneya tu fehm dikî. Tabii ev ya ne pirsekê rastî ye. Yani mêrik di wir de nabêje, yani eger fehm nakî bêje min na, ewa êdî bûye ser zimanê wan yani tu va ra dibînî yan ya dibînî ya fehm dikî serwext dibî çi dibêjim zanî. Yani kurmancî jî mesela em pirî caran em dibêjin zanî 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 em her tim dibêjin zanî zanî. Mesela esas em wî pirsê napirsin, em nabêjin tu zanî, em hêviya cewabekî nînin. Em ne li hêviya cewabekî ne, em sohbeta xwe dewam dikin. Fransî jî eynî wisa. Gava ku dibêjin tu va pirsek nîne ewa, ne pirsekê rastî ye. Sohbeta xwe dewam dikin. Mamoste em ser verba alê çawa bêjin yanî tu çûyî? Em ê werin ser wî meselê. Em ê werin ser wî meselê em ra. Ana tiştê ku ez ji we dixwazim pêşî hûn tiştê îro hîn bibin. Baş e. J'ai lu, j'ai vu û j'ai bu. Okay? Ev her sê. Baş e. J'ai compris em hîn bûbûn dersa dinê. Ne wisa? Erem. Berê xwe bidinê. J'ai compris. Em ê ana tiştekî din lê zêde bikin. Em ê çawa bêjin te fehm kir? Em ê çawa bêjin te fehm kir? Tu as compris? Ta, bêje ta. T'as compris? Voilà, t'as compris? T'as compris? T'as compris ou pas? Voilà, te fehm kir yan na? Ya cemaet, ev ya binivîsînin, t'as compris? Ev ya tê mana çi? Tê te fehm kir? Aha. Ez dikarim viya aha jî bêjim. Est-ce que t'as compris? Hûn zane est-ce que tê serî meriv dikare dayne. Est-ce que t'as compris? Est-ce que t'as compris? Gelo te fehm kir? Viya dema ku derbas bûye ji bo wî re nine ne wisa? Berîtan ji bona wî ye dema derbas bûye ez tiştekî dibêjim dibêjim Na dibêjim. ez wexta bêjim te fehm kir tiştekî derbas bûye ne ez ena şadin te fehm kir. Ez zanim tu çi dibêjî. Ez zanim tu çi dibêjî. Tu dibêjî yanî wextekî wisa geçmiş zaman nîne yanî em bêjin zû wextek zêde ser re derbas nebûye. Na. Erê. Erê rast e. Rast Lê, e. lê. Vî telefonê ha binêre. Destê min de ye, ne wisa? Ez vî telefonê ha datînim ser masê. Okay. Ez ala dikarim bêjim min telefon danî ser masê. Ev êdî geçmiş zaman e. Her çiqas du saniye be jî, her çiqas du saniye be jî ez dikarim bêjim min telefon danî ser masê. Kes dikare bêje wala ev tiştê ku tu dibêjî ne rast e? Na, min telefon danî ser masê xilas bû. Îca gava ku ez te re tiştekî dibêjim, ez te re behsa tiştekî dikim, tiştê ku min behs kiriye xilas dibe, ez paşê ji te re dibêjim te fehm kir. Êdî tiştê ku min gotiye xilas bûye. Okay? Yani berî tan ana Tirkiya te baş e ku tu Tirkî jî wî ya tercüme bikî wê dîsa eynî geçmiş zaman be ha. Zanî? Wê bêje anladın mı? Tamam. Yani wê dîsa geçmiş zaman. Lê wexta ez dibêm tu comprends, ferq ew çawa dibe ez dîsa dibêm te fehm kir. Na, Dîsa tu comprends. na. Tu comprends tê mana fehm dikî. Tê manê. Fehm Tu dikî. comprends? Yani evet. Tamam, tamam, tamam. Fehm kirim, tamam. İze tam her şeyim darunê kir, tamam. Okay. Bêje min fehm kir bi Fransî? Ena diya derbas biye. Ya min fehm kir. Pir zelale bi kurmancî. Ya min fehm kir. J'ai compris, j'ai compris. Voilà, voilà. Min fehm kir, j'ai compris. Okay. Baş e. Ez ê çawa bêjim we fehm kir? Ez çawa bêjim we fehm kir? Nous compris. Na. Nu Acele neke. Acele bire tu acele neke. Tamam tamam. Bira fesî ji min re bêje. Vous compris? Okey. Fesî berê xwe bide. Vous compris. Çi kême di vir de cemaet? Vous avez Vous avez. Voilà, vous avez. Vous avez. Ji xwe em viya hîn bûbûn. Ne wisa. Di verba avoir de yanî êwe heye. Êwe heye de em hîn me gotu vous avez une voiture, vous avez des enfants. Vous avez compris? Vous avez compris? Peki, bira yekî cewaba viya bide. Mesela ez ji we dipirsim, hûn anha şeş kes in, ez ê bêjim we fehm kir, wê yekî ser navê we bêje erê me fehm kir. Alors, vous avez compris? On a compris. Bravo, bravo. İşte tiştê ku dixwazim ev e. Oui, on a compris. Xelas, hevqa rehet e. Oui, on a compris. Non, je ne comprends pas. Ya ji xwe ka te. Li pişt perdeyê şêxê min ne em te dibînin ne tu me dibînî ne tu me guhdarî dikî me ahêja em ketin Me fehm kir min xwe evî xwe re ji xwe got. Me fehm kir evî min xwe ji xwe got ya. Fehm kir te. Vous avez compris? Oui, on a compris. Ez zanim ez ku lê zêde kim ez karim Wa me fehm kir İşê me zehmet neke ana Kemal wa fehm kir erê me fehm kir. Aferin. Bravo. Süper. Binivîsînin viya we ez zanim kurmanca jî binivîsînim ji we bila problem dernekeve we fehm kir divê erê me fehm kir. Peki ana pirsek. Hûn li dairekî ne. Hûn li daireyê dewletê ne. Gelo memûr wê ji we re bêje t'as compris yan wê bêje vous avez compris. Wê kîjan ê bêje? Vous avez compris. Vous avez compris. Ne wisa wê ji we re nebêje ta çimkî ne hûn ne hevalê hev in. Her baş e. Ê peki ku memûr ji we re got madame yan jî monsieur vous avez compris hûn ê çi cewab bidin? Oui, je compris. Oui, j'ai compris. Voilà, hûn ê ser navê xwe cewab bidin. Ne ser navê komekê. Ne wisa hûn ê bêjin oui, j'ai compris. Ok. Emana viya jî binivîsînin bira ferqa wî ber çavê we bellî be. Monsieur, vous avez compris? Cewab dide. Dibêje oui, j'ai compris. Ok. Hop, bravo. An. Ana Fransiya me zêde ne baş e. Wê ji me re ev tiştî lazim be. Min fehm nekir. Nemsa. Ev wê ji me re lazim be. Lê divê de hûn sev dîqat Pardon Beritan kerem ke. Tamam ne got ki. Divê di vir de hûn zev dîqat bikin. Gava ku we got min fehm nekir. Tu carî nebêjin j'ai compris pas. Eva xetayekî giştî ye, her kes vî xetayê, kurmancê me zaf vî xetayê ha dikin. J'ai compris pas. Îja çima em vê xetayê ha dikin? Berê xwe bidin. Mantixekî vê xetayê heye. Çima? Çimkî ez vê xetayê, ev bêjim ev ya şaş e, j'ai compris pas, eva şaş e. Çima eva şaş e? Çimkî xeta ji ku derê tê? Gava ku tu bi kurmancî, gava ku tu fransî dibêjî ez fehm nakim, tu dibêjî je, ez fehm nakim em ê çawa bêjin? Je ne compris. Ez fehm nakim, ez fehm nakim. Mamoste, j'ai pas compris. Je comprends pas. Bravo Beritan. Bravo, je comprends pas. Behsa niha dikim ya cemaet. Ez fehm nakim. Je comprends pas. Ez fehm nakim. Berê xwe bidinê. Divir da pas piştî fiilê nemsa je comprends pas piştî fiilê. Ya dudiya. Berê min fehm nedikir. Ez çawa bijim berê min fehm nedikir? Avant, je comprenais pas. Voilà, avant je comprenais pas. Je comprenais pas. Berê xwe bidinê. Avant je comprenais pas. Je comprenais pas. Aha, va jî xwendina wî ye. Avant je comprenais pas. Berê min fehm nedikir. Berê min fehm nedikir. Binê di hemiye de pas di dawiyê de ye. Avant je comprenais pas. Maintenant je comprends pas. Zaf normal e ku tu werî tu bêjî j'ai compris pas. Xetayekî wiha normal e ku tu bikî. Dibe ku tu bikî. Lê divê tu çima nekî? Em hana ser wî bixebitin. Çima divê me re wiya nekî? Çimkî gava ku tu dibêjî j'ai compris vir da jê mera herf bi herf tu çi dibêjî zanî? Tu dibêjî ê min heye fehmkirin. Kelime tu viya dibêjî ha ê min heye fehmkirin tu dibêjî. Nabêjî me fehm nekir. Mîna kurmancî nîne. Lê mana wî tê mana me fehm nekir. Binê dibêje ê min heye fehmkirin. J'ai compris. Min pardon min got çi min fehm nekir min nivîsî. Min fehm kir biborim min xeletî kir min fehm kir. Ji em ê çawa bijin ê min tune. Em ê çawa bijin ê min tune? Ê min tune. Na tenê bijin ê min tune. J'ai pas. J'ai pas. Voilà, j'ai pas. Ê min tune, j'ai pas. Em ê bêjin. Divê em bêjin ê min tune fehmkirin. J'ai pas compris. J'ai got. Super. J'ai pas compris. Cima diya binivîsînin min fehm nekir. Ev ya binivîsînin. J'ai pas compris. Ha? Yo. İca bira baraj min ra bêje baran bêje me fehm nekir. Bêje monsieur me fehm nekir. Monsieur, on ne comprenait pas. Non. Monsieur, on n'a pas compris. On n'a pas, et maintenant, on n'a pas compris. Ma femme n'a que. Ah, bre, allez, vous avez dit, tu me dis, on a compris, mais vous avez dit, on n'a pas compris. Que ma femme n'a que. Herkes fehm dike, vous comprenez? Vous avez compris? Oui. Oui. Ez ê çawa bêjim te fehm nekir. Ez çawa bêjim te fehm nekir. T'as pas compris? Car din bêje? T'as pas compris? Na, t'as pas Tu es pas compris? Na, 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 na. T'as pas compris. T'as pas compris, bravo. Ah, yawa. T'as pas compris? Ah, avoir, tamam, rast. Et tabi, t'as pas compris? T'as pas compris? T'as femme laquelle? Ok, t'as pas compris. Ez ê bêjim min nekirî. Ez bêjim min nekirî. Ez ê çawa bêjim min nekirî? Bira fesî bêje ji me re şikaviya. Min nekirî. Min nekirî. J'ai pas acheté. Non. Ah, hema bêje bê qusur bû. J'ai pas acheté. J'ai acheté pas. Na, abre adeta wala. Ani ew xetayê ku min ji we re got, hey, ya min got nekin. Ha, ev a bixwe. Binê ya fesî jî hema hema temam dibû. Fesî xweş dest pê kir. Got j'ai pas binê. Acheté. Voilà. J'ai pas acheté. خلاص min nekirî. J'ai pas acheté. Me çi got? Ev kî ye? Kemal e. Evet. Kemal te got j'ai acheté pas. Xetayê te ew e. Tamam doğru. Mamoste valla direkt dibêjin aştê sar bawer dikim. Ji pa aştê. Pirsa te ne zalal e Emra. Yani ji pa ez dibîzim dibêjin ji pa aştê. E tam me çi nivîsî? Yani em hinek ew dikin aştê dibêjin ya. Ew Erê erê de me go gava ku em zû dibêjin ew ö radibe j'ai pas acheté. Oui. Normal j'ai pas acheté ye lê dibe acheté ew ö radibe gava ku zû qise dikin. Wala Furat lê ew pa pay fiil tê nivîsandinê çima ew pêşe fiil çike tê nivîsandinê. Kemal ev bêm qey tu nelvir bûyî ha eva 5 deqe berê tu nelvir bûyî te li me guhdarî nekir. Guhdarî kir min rin fehm nekir. E te çima wê çaxê müdaxale nekir te nego me fehm nekir. E son fikirem cîkî dinê. Fikrê xwe bîne ser dersê Kemal berê xwe bidê. Ana tu gava ku behsa niha dikî tu dibêjî je comprends pas. Pa tê dawiyê. Rast e. Gava ku tu dibêjî berê me fehm nedikir avant je comprenais pas. Dîsa pa tê dawiyê. Rast e. Lê di vir de çi heye? Jê heye. J'ai compris mesela dibêjî min fehm kir. Ne wisa? J'ai compris. Lê j'ai compris kelime tê çi maneyê? Dibêje ê min heye fehmkirin. Çimkî jê tê çi maneyê? Ê min heye. Tê wê maneyê. Me çawa digot ê min tune? Kemal? J'ai pas. J'ai pas. Tamam. İşte tê bêjî ê min tune, j'ai pas, paşê tê fiilê lê zêdekî. J'ai pas compris. Mecbur tê wiha bêjî. Fransî wisa qise. Famdar. Tamam, mesele ev ha. J'ai pas compris. Hê fam kir. Ha. Passé composé da ta tê pêşa fiilê he? Yani wisa dibe. Erê, aynı wisa dibe. Aynı wisa dibe. Cemaat, ana. Ji we re ödev. Sibê em ê ya de wexta me hatiye behsa êdî dersa me xilas bû lê ez ê çend tişta ji we bipirsim. Niyeta min heye ez saetên dersa biguherînim. Çimkî em roja mesela em sibê 3 saet ders ser hev çê dikin, ez dibêjim qey pir li hev siwar dibe. Niyeta min heye ez werime vegerime sîstema berê. Pazar tesî, çarşem, înî. Nizam hûn çi dibêjin? Wele mamoste pir xweş dibe. Fikrek süper e. Okey. C'est super idée. Okey. Wisa be cemaat em ê sibê dersek tenê çêkin. Yani em ê saetek nîv ders çêkin, ne 3 saet. Belê. Tamam. İja paşê em ê da ew bikin. Pazar tesî, çarşem, înî. Mîna sîstema berê em ê herin. Saeta wî mamoste? Saet jî wê eynî dîsa mîna berê be. Şeş, nîv, heşt. Şeş, nîv, heşt. Tamam, xweş dibe. Mamoste, rojîtî heye ji ber wî piçkî pêş da bikin nabe? Ka hevalê me ji xenî şêxê min wala geçê Mistefa jî rojî digire, rast e. Xebera te ye. Na, ez rojî nagirim, Mamoste. ez rojî nagirim. Mamoste, Şêxê min ê me em çawa rojî dixebitin. nagirît? Ya min doktor got te re nabe, ya min madem opera çekirim. Tu bidî xatirê Xwedê. Her. Bira walle eva qe nebû yanî minê bigota way şêxê me rojî digire hevalên hûn jî em jî bigirin lê eva qe nebû welle. Ê hûn bigirin were doktor negotiye çi hûn bigirin. Cew yewa fars e. Ya emra te çi dibû? Mamoste ê me em dixebitin şeş û nîva rind e. Bira can binêr xebera Bêrîtan e. Bêrîtan Na, saet na, çendan e heval fitar e. Heval rast be û bişuxulin sem gora wan xwe bikin. Ê tamam ba tişt pê nayê dişixulin tên malê bira îstiraheta xwe bikin em dikarin piştî saet 8 jî dersa xwe çêkin. Na seqentî nene ji şeşa şûnda saet deha da jî boy me far nake. Yani pêşiya şeşa bira nebe. Okey deqekî ana ez ê ew bikim fitar saet çenda de ye ana? Saet neha da. Saet neha de ye. Mistefa nan dixwe ku em bêjin 9:30 11 jî pir dereng dibe sanki nizanim. Gerçi wala ya mira ne derenge lê belkî ji were dereng. Heft nîva bikî paş hetînê saet nîv ew dibe nêzîngî neha lê na disa ji xurek tij gerek bê çêkirin. Tamam deqekî kî rojî digre name de? Ez rojî digirim mamoste. Ez jî digirim. Tu jî digirîn didu. Hûn ana pir birçî ne? Eva roja ewil. Na sıkıntıya me tune xwende. Ê wele ku sıkıntıya we tune be em saetê xwe de dersê xwe çêkin 6:30 8 em qe xera nekin. Na ji boy me sıkıntı ne eger boy hevala Bêrîtan sıkıntı be em nizanim. Na ji bo me rast tamam. Havê me xeber da em baş 6:30 ve dîsan. Çünkü havê me dereng dikeve. Ji ber wê 6:30 daha baş. Tamam cemaat. Nav me de du Müslüman heye, ew nî ne Müslüman. Kemal tu dikevî gunê Kemal tiştê wisa nebije Kemala. Çi bêjim dêsa de tiştek farz e. İman bûyî Kemal. Çi bêjî da dêsa de. Okey. Hevalê Ezîz. Em heta sibê ji min re dê heft cümle çêkin ji kerema xwe re. Heta sibê wek ödev heta sibê 10 cümle çêkin. Cümleya çêkin. Bira pênc ciwana erênî be yani erê be okey pênc ciwana erê be pênc ciwana jî negatif be okey bira neyînî be okey bir reheta 10 cümle pênc hev erênî pênc hev neyînî yani pênc hev pozitif pênc hev negatif baş e. Tamam. Okey. û ewa tercüme wana jî çêkin. Ez hûn Fransî dinivîsînin em nizanim ka we çi gotiye. Ez divê wî jî kontrol bikim. Okey. Eger we xwe pê re gihand hema vê êvarê jî hûn dikarin ji min re bişînin. Ez dikarim lê mêze bikim. Eger na ez ê sibê dersê de ji min. Hevala Fırat derseme ya mesela lundi vendredi yes. Kemal sistema berê Kemal lundi mercredi vendredi yani دوشنبه چهارشنبه اینی. Lê sibê dersa me heye ha. Tu sibê werî dersê. Sibê dîsa saet 4 de dersa me heye. Belê em dîsa 4 de dest pê dikin lê em tenê saetek nîv çê dikin. 5:30 em ê berdin. Tamam. Tamam. Daxwaziyek we gotinekî we? Mamosta internet am çi biborînin ödev min tam nebîst. Bisa ez ödevê dîsa a binivîsînim. Kopya bikim ji te re atölya ser ew kopyeke. Min dîsa şû. Dibînî? Tamam mamosta spas. Spas xweş. Berê va cümlê ana ji bona ew ê çêkina ji bo dema çûyî yani me xwend min nexwend. Min dît min nedît. Okey? Me dît me nedît. Ser wana çêkin. Okay. Dewa de bimînin nav xêr xweşiyê de. Yê bi rojî jî Xwedê rojiya we qebûl ke fitarek. Xwedê te razî. Spas. Spas mamoste ji bo her tiştî.